Ez wê baweriyê de me ku çîrok raste rast bi dil re diaxivin. Dema ku mirov çîrokeke derbarê başiyê, bedewiyê, egîdiyê de guhdar dike, dil jî li gorî wê teşe digire. Lê dema ku heşa cenabê cemaeta me çîrokeke ne baş guhdar dike, Dil ji rê derdikeve. Ez dixwazim îşev ji we re çîroka mirovekî bext bêjim. Çîroka Apê Bedo. Hezîrana 2011 bû. Apê Bedo hatibû serdana min. Dixwast ku ez jê re bibim kefîlê bankê. Min xwesteka wî anî cîh. Apê Bedo pir kêfxweş bû. Ji min re got fayîza vê krediyê pir kêm e. Ez ê Sala tê van çaxa bidin, ger ku pêdiviya te hebe em qismekî jî te re bikişînin. Min jî got dibe. Erê, heftekî şûnda apê Bedo ji krediyê parek ji min re jî anî. Me pere xwar, ça hebû me yê sala tê bida. Lê hesabê me negirt. Ez şeş meha şûnda bi operasyoneke siyasî hatim girtin. Min ji malbatê xwest ku deynê para min tevî fayîza wî bidin bidin Apê Bedo. Apê Bedo jî bila bi ver razî ne. Malbatê gotina min kiribû, tivdarekê xwe jî kiribûn, pere biribûn bidin Apê Bedo. Lê Apê Bedo mirovê bext, dostê roja deng, qehremanê çîroka min. Gotibû ez vî perî ji xwe re heqaret dibîsîm. Çima Ayhan ji ber zeviya mala bavê xwe ve hatiye girtin? Pere hilnedabû. Gotibû bira jê re xweş helal be. Erê, Apê Bedo ji min re bû taqet, ji min re bû hêvî di nava wan çar duyara de. Bila Apê Bedoyan her hebin di nava civaka me de. Her bijîn.